روژا چارشەمێ ڕۆندکن شادیە و حەسرەتە ساڵان لە هەرێما عەفرینێ گەهشتن هەف. نزیکی 1700 مالبات پشتینە ساڵن کۆچوبەریێ ji parêzgeha Hesekê vegeriyan li ser axa xwe. Dîmenên gihiştina otobasan ti jî hest bûn. Malbat û xizim bi baqin gulan li benda wan bûn. هەستێ vەگەرê nayê wesifkirin, ez çiqas bêjim nikarim wesif bikim. Xewna min veger bû, kuşandina nefesê bû li warê xwe. Tiştek ji vê xweştir nîne. Koçberî zehmet bû, mirin bû. Ji ber ku tu dûrî mal, ax dar û kesûkarên xwe bûyî. Ev karwan wekî koma heştemîna vegerê di çarçoveya hevkirina navbera hikûmeta Veguhêza Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk de pêk hat. Karwan ji bajarê Qamişlo ber bi Efrînê ve birêket bû û weke karwanê dawiyê koçberan ku dixwazin vegerin hate pênasekirin. Me ji 14 salan ve hev nedîtibû û îro me hev dît. Daxwazeke me heye, dîlekî me di zîndanê de ye û ev saleke em tiştekî li ser nizanin. Em nizanin saxê an meriye. Ez bi hêvî me were azad kirin ji ber ku 6 zarokên wî yên piçûk hene. Beryanha fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîniyê parêzgeha Hesekê Siyemend Efrîn rakandbû heta niha 8720 malbat vegeriyana Efrînê. Nîzîkî 1300 malbatên din jî mane, ew jî dê piştî qedandina xwendina zarokên xwe û karên xwe yên heyî ji aliyê saziyên peywendîdar ve werin vegerandin. Da ku dosyeya vegera hemû koçberan were temam kirin.